Derbarê çarenûsa Yekîneyên Paristina Jinê YPJ di hikûmeta nû ya Sûriyê de ku vê demê dawiyê de gelek nîqaş li ser tê kirin û biryar li ser hene. Hevkara me Solîn Mihemed Emîn li Şamê wê hûrguliyên zêdetir bide me. Solîn dema te xweş be nûnerên YPJ'ê li Şamê li gel kê dicivine û çi biryarên nû hene di pêş de? Belê Waşîn, dema te baş be ji xwe çarenivîsa YPJ mijara û dosyaya herî girîng û niha nakoka di navbera mijarên întegrasyonê de lê belê duho civîna Fermandariya Giştî ya Yekîniyên Parastina Jinê YPJ û Wezareta Navxwe ya Sûriyê duho demijmêr yazdehê şevê dest pê kir. Me ji agahî ji bo Rûdawê jî me standin ku ew civîn Wezîrê Wezareta Navxwe Enes Xetab hazir bû û Fermandara Giştî ya Yekîniyên Parastina Jinê Newroz Ehmed jî hazir bû û him jî gelek kesayetiyên dî û fermandarên dîtir ji her du aliyan. Ya ku hatî tekezkirin û ku me ji şanderê giştî yanî ku Serokatiya Sûriyê Ehmed Hîlalî jî me girtibû ku çarenûsa YPJ ya ku diyar heta weke niha û tekîd tekez bûye ku YPJ tevlî Wezareta Navxwe ya Sûriyê dibe. Niha jî YPJ daxuyaniyek da ku tekesiyê ser vê agahiya me ya taybet dê ku wana civîn li gel Wezareta Navxwe ya Sûriyê birêve biribû û him jî Dibêjin danûstandinên me û civînên me wê berdewam bin da ku em hemahengiyê bêhtir bikin û bilindtir bikin di navbera YPJ'ê û di navbera Wezareta Navxwe ya Sûriyê de ji bo danûstandin yan ku nirxandina heger em behsê bikin rewşa ewlehî li Sûriyê û him jî aramiya li Sûriyê ji ber ku YPJ ev yeke bi daxuyaniya xwe de gotiye ku em heger em behsê bikin ku em weke rêxistineke ku em yan jî em hêzeke birêxistinkirî ne û him jî em dikarin bi awayekî gelekî baş em tevlî Wezareta Navxwe ya Sûriyê bibin. Civîn wê berdewam bin da ku nas bikin bi çi awayî wê YPJ di kîjan beşên Wezareta Navxwe ya Sûriyê de wê cihê xwe bigirin. Warşîn ji bo wê ya tekezkirî ew e ku çarenûsa YPJ êdî diyar e ku ew na tevlî Wezareta Navxwe ya Sûriyê dibin bi vî awayî û civîn jî wê berdewam bin da ku were naskirin ewqa hejmara YPJ û him jî fermandariya wê wê di çi astî û beşî de cihê xwe bigirin. Gelek spas Solîn Tilgel me bûyî ji Şamê dest xweş.